بله هلوستا کردین کافکاسی دربار روشاوایی کردستانی کار ودانین و سروک کمالیا کردین گرجستانی روناهی زازا کلوشوف جی تبلیسی یا گرجستانی الگلمنه سلاف بوده که زازا دست پیکده خوازم بزانبم کار ودانین اف روشاکول روشاوایی کردستانی رود ده لجم کردین گرجستانی بگشتی تایبەت ji bo Kurdên Gurcistanê giştî jî bo Kurdên Sovyeta berê çawan e. Êvareva beş ez pêşê dixwazim silav bikim temaşevanê Kurdistan û bîşçar. Ez hem wek Serokê Komelaya Kurdên Gurcistanê hem jî endamê Rêveberiyê Konfederasyona Rewanda Kurdistanê me û rewşa îro li Rojavayê de tê derbaskirin û jiyan neka hal xirabe em gişk dizanin dinya em dizane wekî halê Rojava ne halekî baş e û em wek Kurdên Kurdistanê û Kurdê Kafkazê em gelekî berxwe dikevin û ew êşa me ye û ji we birîna me ye û ev gelek nêzîkê xwe ev birînê dide çimkî em Kurdiyekin tiliyekî bibirê tê birînê yan tilîdinê firqî tune heye hevciya didêşe ev gelekî Kekê zarza niha Komeleya Kurdên Gurcistanê Ronahî bi rastî komeleyekî gelek çalak her wiha di asta pêwendiyên li gel Parlemana Gurcistanê jî hûn xebatên gelek berfereh vekirine di vê derbarê de xebatên we li gel Dewleta Gurcistanê li gel Parlamentoya Gurcistanê di vê çerçeveyê de tu xebatê we çêbûnekekê sasa. Belê îro biraderê me dizanweke endamekî me Parlamentê Kurdistanê Kurd e îsko dasiniye îro telefonî me kir me gelek xeber da û dereca û ser Kurdê Rojava me xeber da û ev jî hazir e vekî ev pirs li Parlamenta Kurdistan de pê danîne him jî me nema jî bo Wezeratê Derbayê Kurdistanê nema şandê vekî halê Kurdistanê îlo xirabe û piştgirtin lazim e ji bo Kurdê Rojava. Yani ev xebat diçe. Him jî bîsthevtê yanvarê em ber Parlamenta Kurdistanê mîtingekî derbas dikir sew dereca wî. Yani me gazîn her bende kiriye ki Kurd hesav dike ki ev dil êş birîn nêzîkê xwe biriye birabêne ber Parlamenta Kurdistanê de em vek protestekî vek solîdar bû me Kurdê me ê Rojava em derbas dikin. Her divê çerçeveyê de min dixwest ez bipirsim kekê zaza yani pêşiya Parlamentoya Gurcistanê 27 mehayekê ango piştî sê rojan dê xwepêşandana we hebe ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê yani daxwazên we ji Parlamentoya Gurcistanê dê çi bin kekê zaza? Daxwaziya me wê çabek wekî him jî çawa ez dixwazim bêjim wekî hûn jî bizamin bira temaşevanê me jî bizamin wekî Dewleta Sûriya wextekî Dewleta Esad û dizan wekî problema Kurdistanê hebû li gel Abxaziya ev jî perçekî Kurdistanê ye û Dewleta Sûriya vî re nas kiriye. Wek bêjim dewletekî serdxwe ye Abxaziya dest nas kiriye û Kurdistan dijî vî tiştiye û têkiliya we li gel Dewleta Sûriyeyê tune. û neka wekî ev tiştê qewmiya Rojavayê de jî û Dewleta Kurdistanê zanin wekî ev dewletekî nenormal hatiye neka. Çimkî evan di înformasî cewan jî heye wekî dewletekî bêjim nenormal hatiye di piştî Esad. û ez bawer dikim em ê ewa pirsa wê deputatê me îsko dasin eva wê dayîne. Him jî me bi navê Konfederasyona Rewanda Kurdistan de me Serokê Parlamenterê Kurdistanê nema şandiye wekî ev jî dengê xwe bira bilind kirin ev wan heye bêjim cê Ewropayê de ev wan heye cê UN de dengê wan heye wekî wila jî alîkar bibin wekî dengê wan jî bê bilindkirin pişta Kurdê me Rojava. Kekê zaza belê li Gurcistanê radyoya Kurdî heye ya ku weşanê dike her wiha di warê medya de çendîn kesê entelektûel rewşenbirê me ên Kurdên me Gurcistanê hene di vê derbarê de di xebata medyayî de jî tu xebatên Komeleya Kurdên Gurcistanê Ronahî heye ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê. Belê vî de heye zan wekî radyo me
Kurdî heye bes haftê carekî temaşe dibe lê her sosyal medyada her rojnama Gurcî de her televizyona Gurcî de jî dereva cawan de em komelayê me û bi navê evê informasyê didme da telefonî min dikin gelek hevala û temaşa informasyê didme bo temaşevanê televizyona Gurcistanê vekî agadar bû vekî îro li Rojavayê de halekî xirab e û halekî gelekî ne baş e Kurdê me û Rojava. Yani vî tiştî vî derber de zor karê baş mezin derbat bikin. سپاسیاتت کم که زازا کلشوف سروک کمالیا کردین گرجستان روناهی جه بجاری تبلیسی گل Peki Cemal û dîsa carî din dixwazim bêjim wekî 27 yanwarê saeta 5 Kurdê me Kurdê Başûrê Kurdê Bakurê ya Rojalatê jî heye ra Rojava jî û Kurdê me Gurcistanê jî em vir tov dibin ber parlamenta Gurcistanê wekî protest bikin dijî dewleta Sûriyê çi îro dixwazin Kurdê me îro birçî tune şer dikin wî yani Kurdê me ji bo azadî şer dikin yani ji bo Kurdistana wekî mafê wan hebe li Rojavayê de dewleta Sûriya wî de nadem wî protest bikin em jî alî xwe. بله سپاسیاتت کم دست خوش که زازا کلشوف تبلیسی گرجستان گل